Pêxember sallallahu aleyhi we sellem wextê li nûstinê radbiyewe yankî wextê hişyar dibiyewe dabêjîtin Elhemdulillahî lezî ehyana ba'de ma ematena we ileyhîn nuşûr. Dabêjîtin hemd û sena û spasî bo wi Xwedayê ku em jiyandnînewe paş û ku em mirandîn we ileyhîn nuşûr. Duayê dê çîne û be destê to nuşûr belaw bî yanî li roja heşrê wane jî dê hegerêne û be destê Xwedê. Berê xwe bi dê gote ehyana ba'dema ematena yanî em careke dî zîndî kirîne we sax kirîne we leşê me sax kire we paş ku em mirandîn. Diyar e nuhistin jî nuhistin jî hem mirin e. Lewa pêxember e sallallahu aleyhi we sellem Wextê li xewê radbiye we we digot yek mane ji dua ne jî bismîke Allahümme emûtu we ehya. Yanî dibêjîn dê ke me mecal hebî dê behsê wan jî keyn. Dibêjîtin bi navê te Xwedê. Wextê ku danivîtin çûn ew nivînka dabêjî bi navê te Xwedê bismîke Allahümme emûtu we ehya. Ez dê mirim û dê zîndî bîma ji dê jî me we jî. Mane ew niwestine bi mirina Hatiye nasandin û ya mirin hatiye li qelemdan lewa dibêjîtin emûtu diwayê û ehya. Diwa dê zîndî jî ma dê sax ma. E bi navê te ya Rebbil Alemîn.